Gelece reveş jibu koça daviye apê hadî kun hatine vê derê ez ji we hemû gisyara bi du lojan rêzdar im. Hevca nake ez apê hadî hadiyê ji lika Sofiyê cirê reş dehra xêwî de tiştekî bêjim. Hûn giştî li min çêtir wî nas dikin. Lê ez ê çend tişta ji we re parve. Apê hadî nizanû demokrasî çi ye, demokrat çi ye. Ji keseyeta wî, kumaşî wî keseyetî divêne kişilî kumaşî nerm bû, demokrat bû. Ji zarokê xwe re demokrat bû, li malbata xwe re demokrat bû, li hemû civata xwe re demokrat bû. Ew tiştekî giring bû. Di dîvê apê hadî oldarekî, mislimanekî baş bû. Ez tenê tiştekî bêjim. Salê nû çaxê sêzdene em wî ji li mişmişiya xirabe em têne. Me çend derbas kir em hatine vê êlê mi dî ki apê hadî şinda me ye teqorreq tê dengê kebire tê. Em vegeriye muxabû tu çi dikiye? Keko gu ez kebira davêjime rê paqij dikim be. Çima? Gu sırada pîrek li veda herin bîrî biraniyê wal kevir nekeve. Ew misliman e işte. Ew oldar e işte. Ew ji bûne kesî nake. Nabira wî xwedê de. Zanî? Ya sêvî apê hadî li însana li hemû kesa paqij dinin. Li dorê laxa qet qirij nedinin. Ji bo menfaetê lê nedin. Ew wek sêdeyê me jî got apê hadî di malbata me de di cirnê reş de keseyetekî girîng bû. Em ji wî bîr nakin. Ji bona wî, ji wî helbesta wî gelek zor û zor destî dî. Tenê tiştekî were bêjim biqedînim. Apê hadî ser niga çû. Ew mirna ji her kesî re nawa qisme. Kenniya çû. Zan? Li ber çemê çamê di emenin gayekî wî navê xelef e yek ji lewend e cotikî apê hadî. Mêze bû gotin. Xelef nekî zeqel bû. Demir diskine rebel çemdik. Ha terev eğli. Terev eğli. Apê hadî dinire ki gak tenê me ye xelef çêwê eğli. Lê dinire dibe ki were vê derê de. Heşt ji mala de. Mahmud ber nan dixwaze, axa nan dixwaze, zarok nan dixwaze. Heger tu di cota neçûna, tu newna gatixwe re bûne mange. Ew ji bo gotinek. Mala we be zor spas ji bo hebû giştê.